Biryarên ku îro Parlamentoya Iraqê dayne hejmara wan şeş biryar bûyne. Ev biryara ku ta dixwestin bidin ew jî hilweşandina rêkeftina me stratejî ya di navbera Amerîka û Iraqê de bê hilweşandin nehat kirin. Lê parlemanê şeş biryar dane daxwaz kirine ji hikûmetê ku her ji îro ve ji roja derkeftina van biryaran de cêbecî bike. Ya yekem dawîanîna bi hebûna hêzên hevpeymaniya navdewletiya li dijî DAIŞ'ê bi hinceta ku êdî şerê li dijî DAIŞ'ê nemayne, operasyon nayên encamdan ji ber wê yekê jî pêwîstiya Iraqê bi hêzên hevpeyman nemaye. Ya duyem dawîanîna bi hebûna hêzên biyanî li Iraqê û rê nede ku esmanê Iraqê bi kar bînin, esman û dîsan erd û ava Iraqê jî bê bikaranîn, xwestiye ku çek di destê dewletê bi tenê dabe, hêzên hikûmeta Iraqê Destê wan bi tenê dabe. Ev daxwaziyeke ji daxwaziyên Parlemana Iraqê. Hikûmet hejmar û cihê rahênerên biyanî yên pêwîst diyar bike. Rahênerên biyanî û leşkerên biyanî ne bi tenê Emerîkî ne, Turk jî di nav de hene. Saîron îro gotiye ku ev biryarên parlemanê ji Tirkiya jî digirin. Mebesta wan ne bi tenê Emerîka ye. Lê îro hemû tekezî li ser Emerîkayê bû. Lê Neteweyên Yekbûyî û Encûmena Ewlekariyê doz li ser Emerîka bê tomarkirin bi hinceta ku destdirêjî kiriye ser serweriya axa Iraqê, xwestiye ku li Neteweyên Yekgirtî û Encûmena Ewlekariyê ev doz bê tomarkirin. Her zû Wezareta Derve ya Iraqê beyannameyek belav kir, ewan ragihand ku dê li Encûmena Ewlekariyê Neteweyên Yekbûyî dê dozekê li ser Emerîkayê tomar bikin bi rêya nûnerê Iraqê yê li New Yorkê. Dîsan ragihandiye ku ev biryar ji roja ku deng li ser hatiye dan dê bê cîbicîkirin ku mebesta wan îro ye wek ku me gotî dîsan daxwaz kiriye ku encûmen encamên lêkolîna li ser bûyera ku çêbûy li sey meh li meh li sey evê mehê zî bêne ragihandin û ji bo xelkê bêne aşkerakirin mebesta wan bombebarankirin û kuştina Ebû Mehdî Muhendis û Qasim Silêmanî ye. Ez dixwazim hinekê li ser vê rêkkeftinnameya stratejî ya di navbera Amerîka û Iraqê de bisekinim. Ev çi rêkkeftin e ku îro Muqteda Sedr daxwaz kiriye yekem daxwaziya wî, yekem xala ku li ser Twitterê wî belav kirî ku gerek e demildest ew rêkkeftina stratejîk ya di navbera Amerîka û Iraqê de bê hilweşandin. Xalên wê çi ne û merc û şertên wê çi ne? Ya yekem Iraq û Amerîka. Her dema ku yek ji van welatan bixwaze dikarin ev rêkkeftina stratejîk ya di navbera xwe de hilweşînin. Ev xala yekem e ji rêkkeftina di navbera her du aliyan de. Dema ku gef li ser Iraqê hebe, Amerîka li ser daxwaza hikûmeta Iraqê, ev gelek giring e ku li ser daxwaza hikûmeta Iraqê ye, bên berevaniyê ji Iraqê bikin. Ev e yeke din e ji xala rêkkeftina stratejî ya di navbera Amerîka û Iraqê de. Bi razîbûna her du welatan, bi razîbûna Iraq û Amerîka, hevahengiya di warên leşkerî de, di warê ewlekariyê de, di warê rûbirûbûna terorê de di navbera her du aliyan de dê berdewam be, lê bi razîbûna her du aliyan em ê behs bikin eger hat û aliyek nerazî be dê çi li vê rêkeftinê bê. Nabe Amerîka ax û av û esmanê Iraqê bo êrişkirina ser welatên cîran bi kar bîne, Ev e ew xala ku gelek niqaş li ser hatiye kirin û lewa tê daxwazkirin ku ev rêkeftine bê hilweşandin ji ber ku ew dibêjin ser axa Iraqê êriş hatiye kirin ser serkirdeyeke Îranê an ku ax û esmanê Iraqê hatine bikaranîn ji bo evê yekê ji bo êrişkirina li ser welatekê din. Mafê Iraqê ye ku her leşker û hemwelatiyekê Emrîkî ji ber her tawanekê ku di nav axa Iraqê de bike dadgeh bike û ev dadgehkirine dê li gor yasayên Iraqê be. Ev jî xaleke ji xalên rêkeftinê. Hêzên Amerîka tenê li gor yasa Iraqê dikarin tometbaran bigirin. Her dema ku tometbarek hate girtin ji aliyê hêzên Amerîka ve gereke di 24 saetan de ev tometbare radestî hêzên Iraqî û desthilatdarên Iraqî bête kirin. Hêzên Amerîka weke me gotî dema ku tometbaran girin nabe li cem wan bimînin. Tometbar her çi tometbarek be gereke teslîmî hêzên Iraqê û dadgeha Iraqê bikin ji bo ku sizayê xwe werbigirin an ku Iraq dê li gor xwe dê teamulê û dê dadgeha van kesan bike yên ku têne girtin. Ez dixwazim li ser evê mijarê mesela rekeftinê û dîsan meseleya din ya meseleya parlemana Iraqê û biryara wê ya îro ez biçim Bexdayê li gel mêvana xwe baxivim lê li ser meseleya rekeftinê yek xal maye ku ez dixwazim Li ser baxvim ew jî ku di Amerîka berdewam be li ser girantîkirin û hevkarîkirina Iraqê ji bo pêşxistina sîstema aborî û dîsan berdewambûna dahata petrolê û gazê. Yeke din ji xalên evê rêkeftina stratejîk ew e ku razîbûna her du aliyan tê hilweşandin. Dem gereke her du alî razî bin. Îro. Nîqaş hêdî hêdî germ bin ji bo hilweşandina vê rêkeftinê lê parlemanê heft roj dem daye hikûmetê ku encamên lêkolîna aşkera bikin ya ku di bûyerên sê mehê de çêbûyne. Dîsan gotiye rêkeftina stratejîk piştî salekê ji hilweşandinê ji aliyê yek ji wan welatan ve êdî bi dayî dibe. Eger Iraq jî daxwaz bike ev rêkeftina bê hilweşandin gereke piştî salekê ji nuh Amerîka vê rêkeftinê hildiweşîne. Li ser.